Balafirên Amerîka û yên dewletên hevpeymaniyê ji 8ê vê mehê ve û heta niha 4100 caran baregehên çekdarên DAIŞê li Iraqê û Sûriyê bombebaran kirine. Jêderekê di Wezareta Berevaniya Amerîka de ji medyayê re ragihand ku balafirên Amerîka û yên dewletên Ereb yên hevpeymaniyê 4100 caran baregehên DAIŞê li Iraqê û Sûriyê bombebaran kirine. Herweha Pentagonê ragihand ku Urdun û Erebistana Siûdiyê û Îmarat û Behrên û Qeterê 23 caran û balafirên Amerîka 66 caran baregeh û kêlgehên neftê yên DAIŞê li Sûriyê kirine armanc. Wan balafirên Amerîkî û yên Erebî şevê din jî gelek baregehên DAIŞê li Sûriyê bombebaran kiribûn ku li gorî çalakvanên Sûriyê doh wan balafiran çend gundên derdora Kobanê li gel navçeyên Şimête û Elwayic li gundewarên Dêra Zorê û kêlgeha neftê ya DAIŞê li bajarokê Eyn el Erûs yê başûrê bajarê Girê Spî li parêzgeha Reqayê bombebaran kirin. Herweha wan balafiran li parêzgeha Hesekê jî çend cihên DAIŞê topbaran kirin. Çalakvanên deverê ragihandin ku balafiran deverên Elhol û Toqicê yê nêzîkî sînorê Sûriye û Iraqê bombebaran kirine lê hejmara kuştiyên DAIŞê eşkere nekirin. Ji aliyê xwe ve Serokê Amerîkayê Barack Obama beriya çend rojan ragihandibû ku Ajansa Îstixbaratên Amerîka CIA nikarîbû metirsiya DAIŞê ya rasteqîne bizane û ji ber wê yekê jî dibe ku demê operasyonên leşkerî li dijî DAIŞê dirêjtir bike. Hêjayê gotinê ye ku ev êrîşên Amerîka li ser baregehên DAIŞê li Sûriye û Iraqê bi 1600 leşkerî tê encamdan û ji 780 heta 903 milyon dolar heta roja 24ê vê mehê hatiye xerckirin li gorî navendeke lêkolînê ya Amerîkayê.